سەرۆکێ ئەمریکا دنامەیەکیدا ji bo Kongresa Amerîkî behsa êrişên milîsên Îranî li ser hêz û cihên leşkerî yên Amerîka li Sûriye û Iraqê kir. Serokê Amerîka Joe Biden dinameya xwe de ya rasteyê Kongresa Amerîkî kirî, soz da ku di rûbirûyê gef û êrişên li ser hêzên Amerîkî li Bakur û Rojavayê Sûriyê bibe. Joe Biden got ku grûpeke bi ser milîsên Îranî bi zincîrek ji êrîşan li dijî hêzên Amerîkî û avahiyên Amerîkî li Iraqê û Sûriyê kirine. Ew jî piştî ku şer û pevçûn bi çekan durust bûn di encamê de leşkerek hate kuştin û 6 leşkerên din birîndar bûn. Serbar kir ku bi fermana wî hêzên Amerîkî hejmarek ji avahiyan li Rojhilatê Sûriyê armanc kirin, ku cihê milîsên Îranî ne. Serokê Amerîka got ku armanc ji wan mûşekan metirsiyên bilindbûna asta şer sînodar bike. Herwiha berevanî di ber selametiya hêzên Amerîkî de bike, zincîra êrîşên li dijî Amerîka werne rawestandin. Li aliyekî din li Sûriye êrişên İsraîlî li ser bingehên rejîma Sûriye û milîsên Îranî li Şamê, Humsê, Hema û Helebê berdewam in. Beriya çend rojan jî li gorî jêderên medyayîn Sûrî, İsraîl bi mûşekan balafirxaneya Şamê armanc kir. Di encamê de 4 çekdar hatin kuştin.